Berpirsê ofîsa me li Rûsya ji Mosko Kamîz Şeddadî li gel min e. Agahiyên zêdetir bêguman wê li cem Kamîz bin. Kamîz tu bi xêr hatî sibe civîneke gelekî girîng li li Mosko li cem xwe çê dibe. Tê çaverêkirin çi encam derkeve. Êvar baş Dilbixwin belê tu dibêjî civînekê pir girîng e belam di asta em bêjin bi zimanê dîplomasî jê re dibêjin civînekê teknîkî yanî ku civînekê rawêjkarî ji bo amadekirina hevdîtinên wezîrên karên derve lewra Îro û sibê cîgirên wezîrên karên derve wan çar welatan hevdîtinan pêk tînin. Wekî te jî got îro civînekî sê alê birêve çû. Wezîrên karên derve yên Sûriye, Îran û Rûsya sibê jî bi beşdariyê Tirkiye an ku îro bêyî Tirkiye beşdarî kirine. Wekî dîsa dibêjim te amaje kir mercên Sûriyê hene. Ev mercin heman ev mercin ku Beriya demekê di serdana Serokê Sûriyê Beşar Esed li Moskowê de bo ajansên Rûsyê aşkere kiribû ku gotibû Tirkiye ji bo me welatekî dagirker e pêwîst e ji axê me derkeve an jî garantiyekê bide rojekî diyar bike dîrokekî diyar bike piştre danûstanên me dikare çêbibe. Diyar e Heman merc hêşta berdewam e belam Rûsya jî destê xwe nakişîne hewl dide bi şêwazekê wan bîne ba hev. Jixwe ev hewldan ji meha kanûna sala borê ve dest pê bûye biryar bû meha Martê Adarê de kom bibin sê alê paşê Îran mudaxil bû û Tirkiye jî qebûl kir yan jî ragihand ku dê aliyê Îranê jî beşdarî bike, ji xwe ev maqûl jî ev e ji ber ku di formata Astaneyê de jî beşdar e. Bi vî cureyê piştî daxilbûna Îranê vê mijarê de astengî kûr bû. Wezîr heta niha nikarin li hev kom bibin. Di vê navbeyne de serdana Beşar Esad jî çêbû wî jî diyar e nêrîna xwe, pêgeha xwe ji Putin re da yanî şirove kir. Û diyar e care yekemîn bû ku di wê di wê navberê de di maweya 11 12 salan de Esad daxwaza Putin bi awayekê em bêjin nermî red kir. Ev daxwaza Putin ku soz dabû Erdogan ku wan heta hilbijartinê li Tirkiyê li hev bîne bi awayekê bi şêwazekî red kir. Belam wekî min got dîsa Belê. Hewldanan Rûsye berdewam e, bi şêwazekî dixwaze qet na di asta wezîran de wan li hev bîne. Ev daxuyaniyê Eymen Susan ku pêwîst e Tirkiye ji axê me derkeve, diyar e heman dubarekirina pêgeha Beşar Esed ku li Moskowê bi lev kiribû. Sibê çi dê derkeve gelo li hev bikin ku yanî rojekî diyar bikin ji bo Wezîrên Karên Derve ya çar welatan em sibê bibînin lê ew ê ku hevdîtin pir dijwar birêve diçe ji xwe ji hem ji dem diyar e hem jî ji daxuyaniya Eymen Susan jî diyar e Dilbixwîn. Kamîz sibe bêguman binêrin em ê bibînin ka wê çi bibe çi nebe sibe jî wê tu li gel me bî sibe wê nûçeyên teze li cem te bin Kamîz Şeddadî. Ji Moskow gelekî spas.